Îroj roja yekemîn e ya perwerdehiyê ku di Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê em bêjin ji xwe perwerde dest pê bû, hazirtiyê we çawa bûn, ev roj çawa derbas bû? Em dikarin bêjin hemû hazirtî temam in, zehmetiyên ku bi we re derbas bû, tu bi me re par bike, kerem bike mamoste. Weke sala yekemîn çi sazî çi kar dema yek dest pê dike helbet wê pirsgirêk werin jiyankirin, helbet wê valehî hebin, helbet wê zehmetî bên kişandin. Lê rexmî wilo jî em dikarin bêjin saleke xwendinê bi serkeftî hate tacîdarkirin. Îro roja yekemîn bû ku perwerda me dest pê kir. Piştî ku berî di roja me şahiya xwe vekirinê jî kir. Xwendekarên ku hatin tevlî Em bêjin qeydkirinê bûn. Di ser sê qonaxa me xwendekar qeyd kirin. Ew jî qonaxa yekemîn kesê ku mewhîba wa xurt lê eme şehada wa ya bekelorya ne ya sala îsal bû. Ew qonax ezmûna jêrweriyê jêr hate çêkirin. Qonaxa duyemîn jî bi hevhêzbariya Zanîngeha Rojava re me dest qeydkirina xwendekara kir. Piştî wê jî qonaxa dagirtina cihên vala yanî ku di beşa de meqadên vala mabû em bêjin bi erebî dibêjin mel şewaxir dagirtina wa cih hat kirin yan ser sê qonaxa. Hejmara xwendekarên ku hatine qeydkirin zanî em bêjin Peymangeha Bilind ya Hunerê him qonaxa yekemîn de him yê biriya Zanîngeha Rojava him qonaxa siyemîn de giha derdora 190 xwendekarî heta vê kêliyê. Xwendekarên ku hatine qebûlkirin piştî ku di ezmûna jîrweriyê re derbas bûn, derdora 100 xwendekarî ye. Di pênc beşên me yên esasî de, hîn beşên ku sala borî hebûn, sînema û şano û mozîk û beşên ku nû hatin vekirin, şêwekarî û govend.